Sê. Daxuyanî ji bo raya giştî. Di derbarî êrîşên dawî yên li ser herêmên me tên qewimandin, bi taybetî li ser herêmên Heleb û Şehbayê. Em wekî Paymengeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê van êrîşên dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên girêdayî wê bi tundî şermezar dikin. Em dilsoziya xwe ya bi gelê xwe yê herêmê Efrîn, Şehba û Şêx Meqsûd re diyar dikin û berxwedana gelê xwe yê li Helebê maye silav dikin. Em dilsoziya xwe ya beremberî vê bûyerê wekî xwendekarên Paymengeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê vê stranê diyar dikin. Sisê 2000 sisiya mehê 12 2024. Binêre varoja sor bilind e, welatê me Kurda serhildane. Gelê Kurdistanê wê tev azad be, xelkê Kurdî şervan jî rûzana be. Binêre varoja sor bilind e, welatê me Kurda serhildane. Gelê Kurdistanê wê tev azad be, xelkê Kurdî şervan jî rûzana be. Lêxin brano lêxin, ala sor bilind e, Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Lêxin brano lêxin, ala sor bilind e, Kurdistana azad çiqas xweş û rind e, çiqas xweş û rind e. Eva dünya bê Kurdistan faniye, şer û şerê dijî neçariye. Rabin Kurdo dijmin ser me bariye.